Carek din Herêma Kurdistanê dergehê xwe ji penaberên Rojavayê Kurdistanê re vedike. Lê vê carê ew penaber ji sînorê di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê ve hatin pêşwazîkirin. Nêzîkî 5000 penaberên Kobanê ji Bakurê Kurdistanê berê xwe dan Başûr û li ser çend kampa hatin belavkirin. Yek ji wan kampa, kampa Kewrekûsk e. Ku heta niha 141 malbatên penaberên Kobanê li nava kampê de hatine bicihkirin. Navê min Cengîn e ji Kobanê me ji ber şer em reviyan hatine vêrê. Kek Mesûd televîzyonê me bîst ku derket ku dibî qopî me ji Kurdistanê ji hemû Kurdê Kobanê re vekiriye. Em rabûn nesekîn em aîle 70 80 aîle bûn. Em gîr rabûn hatin Kurdistanê. Em çaxa ku hatine Kurdistanê jî yanî rewşekî me zehmetî dî baran hebû, serme hebû. Me tehmûl dike soxa kurmanc in, em nêv kurmanc rûniştine, bi emanet rûniştine. Penaberên Kobanê ku ji ber şer, gef û topên DAIŞ'ê ji cih û warên xwe reviyane, tevî ku rewşa wan li nava kampê pir dijwar e, lê dîsa ew her dilxweş in ku gehiştine Başûrê Kurdistanê û hêviya we ew e ku di rojên bê de rewşa wan di kampê de were dirustkirin. Gudin betanî tune, êvarî em hat em rakatin sar e. Kerebe cem tune, em dûr hatin kerebe nedane me. Em bê kerebe. Em dikê xedigir mam mam kek Mesûd bira li haware maware berê em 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 bû dixwaze sal em berê hinderê me şewîtê êdî. Em dixwazin Kurd gişkî li hev were wî dest destê xwe destê hev kir me ji vê ew ê xelas kir vê zilmê û vê vê kuşberî xelas kir. Çîrokên penaberiyê bi sala xilas nabe û bi taybet eger wan penabera kuştin, revandin, binçavkirin û rezîlî dîtibin. Teyare li hat mala apê me ketin, pîreka apê min şehîd ket navê dinyayê. Û çar pênc malanê me xerab bûn, tiştê me giş di ber teyarê çûn destê li xalê me jê kirin û em jê pê em reviyan cem dostî me li Kobanê. Şansê me bû qey em çûn li Kobanê du sal û nîva man ca şer ket wir DAIŞ hat. Li elemê dixistin diketin malê elemê digotin ya hûn ê pêrekê xwe bidin me ya na em ê we gişa şerjê kirin. Yek didan tiş îşê xwe ji wan nedan. Yek nedidan wan wan tev di zarokê wan û jinê wan tev di şerjê dikirin. Û ca saeta Serok Mesûdê Berzanî pir xweş bi û em giş bi qurbana wî bin wî ji me derî vekir bi xêra Xwedê bi xêra Xwedê Teala em derbas bûn erdê xwe bûn. Êrîşên DAIŞ li ser gundewarê Kobanê bandoreke negatîv li ser derûniya penaberên Kobanê kir û bi taybet li ser jin û zarokan. Yasir zarokek heşt salî ye, ji bajarê Kobanê reviyaye. Hêviya wî ew e ku vegerê bajarê xwe. Lê tirsa wî ji çekdarên DAIŞ dibe rêgir li ber vegera wî. Kobanê êsûrî xirab bû. Ama ku jina xweş be ji xwe dibin, zarok ew be serê wan jê dikin, ji derê ser pişta wan. Ama ku diya me here, diya me bibin, ê serê me jî wê jê kin. Dilê me lê dixe bijin bila serê me jê neke. Ya ya serekê xurtê qasekî me ew çûçik bû serê wan jê kir digurandin. Tevî êş û derdên ku xelkê Kobanê tê de derbas bîn, ew keyfxweş in niha ku li Herêma Kurdistanê ne. Lê her çavê wa li rêya welat in. Û li gorî wa ew nabe ne di yekrêziya Kurda de be. Ji bo bernama Ark Helebçe Sedûn, Kampa Gewrekosk.